Carekê din ji tiştên apû ayetên apû tiştên apû ku me pê dixapand me jî bawer dikir em zarobûn. Yanî emrê me wê çaxê 15 salî bû, 14-15 salî û van manşetên hanê û ji devê kadroyên PKK heval em ê sînora rakin, heval sala 2000 Kurdistanekî ji me bixwazin, serxwebûn û azadiyê em ê nizanim di sala 2000 di pêk bînin. Serokatî gotî heval, serokatî soz dayî gelê Kurd. Ev manşeta rojnameya serxwebûn û daxuyaniya apû ku di sala 1991 de mizgînî dide, dibêje em ê vê sala hanê bikin gavekî ber sala 2000 ku em tê di serxwebûn û azadiyê de bibînin. Sala 2000 serxwebûn û azadiyê dît, apû li cemala xalê xwe bû. Kesek nayê ji qeşmerên medya PKK hesab ji apû naxwaze. Xapo 10 sal derbas bû, heqwase kes hatin kuştin, heqwase xwîn rijiya dibin diruşmeya serxwebûn û azadiyê û şoreşa gel a demdirêj û şerê gerîla û nizanim çi, heqwase xwîn rijiya. Ti serokê gelê Kurd î û tu nayê xapandin û tu kesekî naxapînî wekî Mustefa Qereso gotî. Ez nizanim ez ji Mustefa Qereso bawer bikim ya ez ji vir û derewê serokê wî xwedayî wî Xapo ez bawer bikim. Ev di medya PKK de, di rojnameya navendiya PKK de di sala 91 de hatiye belavkirin. Kes tune were hesab ji Xapo bixwaze. Medya çêkerên PKK tenê dizanin ku çawa hûn li kur in. Heva Mustefa Qereso saxi mala min ê tu dibê qey kî yanî gelê Kurd wê nizanim xêr bi ser gelê Kurd re birjê Mustefa Qereso saxi. Mustefa Qereso heyî tuneyê yanî çi zerer dige ji gelê Kurd çi qencî dige ji gelê Kurd. Wek heve tewş e, wek heve. Ev nûçe we dît, ev daxuyanî we dît, ev ayet we dît, yek ji ayetên Xapo xwedayê Mustefa Qereso xwedayê sebrî ok. Dîsa rojnama serxwebûn ku şahid e ku em lê bigerin gelek ayetên xapandinê ê serok Xapo têde hene û ev erşîv bi taybet erşîva kevin. Salên 82, 83, 84 heyya 2016, 2017 hemû li cem min in. PDF wan hemû li cem min in. Erşîva vê rojnamê piştî min nema guhdayî yani. Dibêje û em biçûk bûn wê çaxê dîsa sala 91 heval em ê sînora rakin, hikûmeta şer em jî rebenê Xwedê me nizanî hikûmeta şer çi ye. Hikûmeta şer wê li botan û behdînanê çêkin. Hikûmeta şer wê sînora rakin û herêmên rêzgarkirî û hela botan me fêmkir dibin destê Tirkadeyî. Behdînan wê çaxê ne dibin destê Tirka de bû, ne dibin destê Sedam Hüseyn jî de bû. Ew xeta sîv şeşe hatibû dayîn, çê bibû û ji wê PKK re bijimir hikûmeta şer li botan û behdînan wê sînora ra. û Ebdirehmanê Dêrkî ku nihal axine li hunermendekî ji Rojavayê Kurdistanê li Şamê dima yek ji endamên koma çi bû a Şamê nema tê bîra me. Koma çi bû? Koma botan bû, koma cûdî bû, koma nizam koma çi bû. Koma huner û muzîkê ê apoşiya li Şamê stranekî çêkir bû li ser vê diruşmeya hanê. Helbest nizam ka akî bû
لێ ستران عەبدوڕحمانê Dêrikî belkî niha jî temaşe dike hinek hevalê wî vê vîdyoyê jêr bişînin. Abdurrahmanê Dêrikî di wê stranê de çi dibêje divê li botan û behdînan komara şer ava bû sînorê dijmin danî gel rakir û wenda bû. Stranekî wilo heye a Abdurrahman Dêrikî ye belkî gotin jî êwî be ez nizanim lê muzîk yanî awî ye û stran jî ye yanî got stran gotin jî awî ye dengbêjî jî a Abdurrahman Dêrikî ye. Em wê çaxê biçûk bûn kasetê koma musîkê a PKK li Şamê dihat belavkirin me jî lê guhdar dikir û me bawer dikir. Komara şer li botan û behdînan di sala not û yekê de qeşmerê medya çêkerê PKK nayên nabêjin hesab ji PKK naxwazin. Ev çi bû? Ev çi vir bû? Ev çi derew bû? Nayên hesab ji Apo naxwazin. Ev çi vir bû? Ev çi derew bû? Te got sala 2000 em ê Kurdistanak serbixwe û azad çê bikin. Gelo tiştî yanî kengî ev qeşmerên di medya PKK de yanî ez çi ji wan re bêjim. Yela sê bihêlim dawî. Dawî ez ê bersêvekî bidim. Ayetek ji ayetên xapo û rêxistina PKK bi hevr. Her du jî şîrîkê vê ayeta hanê ne rojnama serxwebûn ku wê girtin. Navê wê kirin rojnameya binxwebûn, xapobûn, serkirbûn navê guhertin. Çi navê guhertin? Wê giş girtin bi tevahî navê neguhertin yanî. Lê paradîgmeya xapo a piştî girtina wî serxwebûn xist wî halê hanê. Piştî ku êdî xapo şerê serxwebûnê dike pêwîstî bi serxwebûnê çi yanî bi rojnameya serxwebûnê çi yanî. Ev rojname hat girtin berî ku PKK çekê xwedeyine ji xwe niha mijara medyayê grûpên PKK çekê xwedeynin li herêmê Nêzî Silêmaniyê û nizam civînên çapemeniyê û nizam çû gelek tiştên axaftin yanî. Wedî logo û duruşme û slogana serxwebûn a vê rojnamê ji serxwebûn û azadiyê birûmettir tiştek nîne. Bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Ji rewşa dema ku me re rewşa PKK û qeşmerên medya PKK û serkirdeya PKK û rebenên êkuld û wan dimeşindine re me re dibêjî yanî û li gorî daxuyaniya li gorî daxuyaniya Apo a 27 Sebatê ji serxwebûn û azadiyê pîstir tiştek nîne. Ev li gorî wan li gorî Apo. Apo dibêje serxwebûn dewletbûn ne çareserî ye, federasyon ne çareserî ye, otonomî ne çareserî ye, mafê çandî ne çareserî ye. Paradîgmeya dewlet baxçelî ne çareserî. Paradîgmeya dewleta Tirk û Kemalîzmê paradîgmeya Yalçın Küçük çareserî. Paradîgmeya Doğu Perinçek çareserî. Ev yanî ev paradîgmeya Apo gumere kokteyl yanî paradîgmeya Kemalîst a Yalçın Küçük a Doğu Perinçek a Dewlet Baxçelî a Recep Tayyip Erdogan û xapo di nav de û li nav hev xwe ev paradîgmeya xapo. Çareserî ev e. Rojnameya serxwebûn ku li manşêta wê dît ew ê Kurdistanê bikin goristan ji Tirkiye re. Kurdistanê ku ew ê ji Tece re ew ê bikin mezar olacak yani.
ئەوێ بکن گۆرستان کانەها لە ڕەوشە تورکیە بنەرن لە ڕەوشە خاپۆ بنەرن لە ڕەوشە کوردستانی بنەرن و لە دروشمەیە ڕۆژنامەیە سەرخەبوون بنەرن کانەها لە سەرێ دوی دەرباری دیانی یعنی ئەس بچی شێوازی بەرسڤا مەدیا پەکەکی بدم ئەس بچی شێوازی بەرسڤا قەشمەرین مەدیا پەکەکی کۆمیدی چێکەرین مەدیا پەکەکی ئەس بچرەنگی بەرسڤەوان بدم ئانجەخ بڤی شێوازەیان ئەس کارم بەرسڤەوان بدم خەلکی me Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê şeعبان naz dikin yenî di nava sînema Tirk de di nava sînema komîdîya Tirk de şeعبان baş naz dikin yenî yanî Abdullah Şeعبان Abdullah Öcalan yan jî ew ketî vî rewşa hanê rewşekî wilo komîdî trajîdî medya çêkerên pekekî hemû bûnin şeعبان yanî Ferda Çetînê me re dikare navî bike Ferda Şeعبان Amed Dicle me re dikare navî bike Amed Şeعبان hûn kî dixwazin yanî hemû bûnin şeعبان di xapandinê de di makîneya xapandinê de hemû eskerin û xebatkarin û xapandinê diyarî gelê Kurd dikin hilbirîna xapandinê medya pekekê ketiye vê rewşahanê ancex bersiva rasteqîne û Kurd ev be lê dibe ku Kurdê me bêjin bav û kala gotiye bav û kala yanî ji me re gotine ku tu firiyê beqê kirin beqê got hahaw mala min ê ava çema û gola û behra mişil nake wê tifa te mişil bike rewşa medya çêkerên pekekê ê qeşmer eynî bî rewşa beqê ku îdî rûyê wan ji şermê ji fediyê ji heya hatiye şişt kaja em çawa bikin yanî bi çirengî me re karibe bersiva wan bide îdî ez jî nemaz